Bîner û temaşevanên bername Civat li her cihekî bin ev dem û hemû demê we baş bin. Mijara me ya vê hefteya bername Civat we îro înê were pêşkêşkirin ji ber îro 28 Cotmehê rojeke dîrokî ye di dîroka Kurda de ku tê de Serok Barzanî biryar da ku pêşmergeyên Kurdistanê biçine bajarê Kobanê berev Kobanê tevger bikin ta ku ji teroristên DAIŞ'ê were rizgarkirin. Mijara min a vê hefteyê wê li gel her yek jê Mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û li gel Mamoste Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel Mamoste Newaf Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û li gel Mamoste Nafe Abdullah, endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û li gel Mamoste Fewaz Mehmûd, siyasetmedar û herwiha li gel nivîskarê Kurd Ronî Elî were gotûbêj kirin. Mamoste Fuad Zê mijarê ji cem te dest pê bikim. Beriya heşt salan di rojeke weke îro de Serok Barzanî biryar da ku pêşmergeyên Kurdistanê berev Kobanê ve tevger bikin da ku ji teroristên DAIŞ'ê rizgar bikin. Lê Ya ku herî balkêş ew bû ku Pêşmergeyê Kurdistanê di Rojavaya Kurdistanê re derbas bûn. Di Tirkiya ve derbas bûn ta gihiştine Kobanê. Berî wê, vê derê ev biryara Serok Barzanî çi nirxandinek jê re heye, çi girîngiyeke wê ya dîrokî heye, çawa şirove ji vê biryarê re tê kirin? Belê, silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re û ji temaşevanê hêja re. Bi rastî ew rorok dîrokî bû yanî Serok Mesûd Barazanî berî wê rojê heya gihaşt pêşmerge derbas bi, bawer bi bi şev û ro mijûl bû heta karîbû vê biryarê bistîne û karibe hêzê dewlî piştgêriya bi biryara wî bikin û kari gi Tirkî derfetê bide ki pêşmerge derbas bin, ev tiştekî ne hindik bû û evaya jêr tê nivîsandin ket dîrokê. Yanî mere karî bêje Serok Mesûd Berzanî wî Kobanî rizgar kir ne kesî din. Ji ber em li wir bûn û em me wek dibê mutabe'e dikir bi deqe bi deqe bi rojane yanî hêzê Pkk û PYD ketin qonaxek gelekî teng yanî ribe Kobaniyê jî destê wan nema kêmê ribê jî yanî li gor digotin belkî ser mesafeta du kîlometr di du kîlometra de wek merşekê hebû di destê wan de û selehê xwe esayîş wan giş derketin Tirkî û piraniya wan ê YPK jî derketin Tirkî, ê man ew kesê wek dibê pkk yî gi nikarin derkevin Tirkî, navê wan hene, wan tenê berxwedan dikir û hinek kesnî bi wan re man yanî ew jî bingehê wan pkk bû. Yanî heger Serok Mesûd Berzanî ew dem Bi exirî ba ew ê Kobaniyê çûbaya û çûbûna Kobaniyê bi rastî ew ê karîthak ba ser miletê Kurd û DAIŞ ew ê berê xwe daba cihê dijî ye. Yanî em ne poşman in ge ev piştgêrî hat kirin û ev karê mezinî hat kirin. Ev kar ne hema wilo Serok Mesûd Berezanî biryarek da û Wana jî qebûl kir û meşiya. Ne gûlo bû yanî. Heta ew biryar stend yanî muwafeqa Amerîka stend, muwafeqa Tirkî stend. Gelek warê dewlî di Ferensa, Brîtanya gelekî kar kir û ji wî pê ve kar nedikir. Kesî di tune bû bi rastî. Ev jêr tê secilandin û ket dîrokê. Lê mixabin me dixwest pêşmergê roj bin, ewaya jî pkk qebûl nekir. Yek ya du da di pê wê re salek derbas nebû berê xwe dan Serok Mesûd û gotinê xiyanet û gotinê xerab. Mamoste Fuad ez ê bême ser kervedanên piştî ku Kobanê hate rizgarkirin lê ez dixwazim niha mamoste Mihemed Seîd ew jî nerîna xwe derbarê biryara Serok Barzanî bi deyaşandina pêşmerge bo bajarê Kobanê. Mamoste Mihemed Seîd Kerem Kanî ew biryara beriya heşt sala hatî standin ku bi wê biryarê. Kobanê ji destê DAIŞ'ê hate rizgarkirin, Pêşmergê Kurdistanê ji Herêma Kurdistanê di xaka Tirkiye ve derbasî Kobanê bûn, Rojavayê Kurdistanê. Ev biryar tu çawa dibînî, tu çawa şirovê dikî û çawa dinirxênî? Kerem ka. Belê, silav û rêz ji we re, ji karmendê we re, ji mêvanê te re. Gelek spas. Ev biryara ku cenabê Barzaniyê stand, ev biryar ne xerîb e li ser Kurda û li ser miletê Kurd û ser timamê dinyayê û bi taybet li ser pirsgirêka Kurdî ne xerîb e yanî Barzanî berê jî mubaderatê wî tim wilo nin û wê tim jî wilo bimîne. Lê bi rastî wek hevalê Fuad got Zehmetîk pir mezin dît hetanî ku ev biryar stand. Yanî tesala wî germ bi bi Amerîka re û bi Tirka re û bi Ewropa re hetanî ku ev derfet jêr vekirin Tirka û derbas kir pêşmerge. Yanî bi rastî dîrokê gişî de berê ev Berzanî ev tiştana kirinin û wê dîsî jî bike û ev tişt li ser wî ne ne gelkî xerîb in yanî. Zahîra ke normal e ku Barzanî bi hewara Kurdan bê. Yanî malûmatên me hene di hundirê Tirka de Tirka tadel li ku miletê wir kiriye, miletê Kurd kiriye û hewar anîn wîna û ew ya pêşmerge şandinin û li wê dekê ew hesaba Tirka kiriye û heta hinek ji wan kuştine jî û milet ji bin destê xerabiyê derxistin, xilas kirin. Ê wî gundî teban. Îca ev biryara hanê biryarek dîrokî ye. Barzanî li cem temamê mileta wek ew camêrê ê şêxê ê Tûnisî digot em 22 dewletê Ereban em nikarin alîkariyekê ji Felestîniyan biqedimînin. Lê ê Barzanî karîbû ev qisa ecêb ji miletê Kurd re biqedimanda di Kobanê de û bi rastî Kobanê çûbû. Belê. Yanî Kobanê çêntiya bûbû. Daiş dixwest ku Kurdistanê pirçe bike. Ket Kobanê mana xwe mal alîkî. Li wir de xwest xwe bigire hidûdê Tirka û muamerek bû yanî ne ji ber xwe ve ma tiştaya çê bûbû. Lê bi heq yanî mere kare bêje wek bavê Behzad jî got tu kare bêje serxwebûna Kobanê Berzanî Pêşmergeyê Berzanî serfiraz kir yanî. Baş e mamoste. Yana gelekî Baş e mamoste Mihemed. Min re bimîne ez dubare vegerim cem te. Mamoste Newaf ez dixwazim nerîna te jî vê derbarê de bizanim. Ev biryara ku hatî standî yanî tevî ku herêmeke ser bi Iraqê ve tê hesêbkirin Herêma Kurdistanê yanî ne xwedan dewletek ta ku va biryarê vî corî bidê lê Serok Barzanî Hevpeymaniya Navdewletî her hemû Tirkiye, welatekî mîna Tirkiye razî kir ku pêşmerge derbasî Kobanê binê. Ev biryar çawa te dinirxînî? Spas, silav û rêz ji bo mêvanê te yê qedirgiran û ji bo bînerê te. Gelek spas. Dibêjim ev biryar ji xwe metirsîk gelekî mezin bû destpêka wê li cem hêza Koma Navdewletî û ser serê wan dewleta Emrîka ji xwe aliyê ezmanî îmkanî hebû şerê DAIŞ bikin, dîtin metirsî gelekî mezin e heger Kobanê herê mumkin e di gelek meselê wan de têk herin. Ev biryar hat stendin û dizanîbûn jî heger daîrek bên ê kesê li ser erdê Bêhtir pkk bû, PYD bû wek mamoste Fuad anî ziman wê hinekî ihracekî li cem koma hevbendiya navdewletî û Amerîka ser serê wan hêzek di lîsteya reş de û navbera wan. Hatin çi kirin? Li vegeriyan Serok Barzanî li ehmiyeta wî ji qirara Kurdî hatin xwestin rêkeftina rêkeftina Duhokê bi kar bînin yek ji encamê rêkeftina Duhokê bû. Di wê demê de Serok Barzanî dît heger bi rastî jî ew rêkeftina hanê em ê dû de behs bikin Tu encamê baş nedan ji bilî yek ji encamê wê dîtin ji bo hinek wek mamoste Fuad got hewldan dan ji bo pêşmergê roj derbas bibin di taybetmendiya wan û bi xisûsiya wan nikarîbû. Bêhtir hewldan da ji bo mesela pêşmerge xisûsî kurdî di xisûsiya Kobanê de bi hev re li gel hev tevlî hev bibê û berxwedan tê de bibê. Ew berxwedana hanê bi rastî biryarek dîrokî bû, biryarek mêranî û curet bû. Yanî cara yekê hêzek leşkerî sînorê sê dewleta derbas bike ji bo herê berevaniyê li ser erdê bike û Emrîkî jî bi hecetê vê biryarê bûn ji alîkî de bibêje ême me berevanî ber xisûsiya wê ya kurdî kiriye me ne berevanî di ber dewletê koma ji aliyê dî jî heta rêzgarkirina wêna bi destê li ser erdê Kurda dan. Lê belê paş wêna çi çêbû çi çênebû ala kurdî bi ala kurdî bi çekê kurdî bi cil û bergê kurdî bi derbas bibê tiştekî gelekî nih bû. Evaya tenê ehemiyeta wê zerûretê. Û yanî derbasbûna pêşmerge bi ala Kurdistanê di nava xaka Tirkiye de ew nakê Pirsiyareke li halê xwe ye, mijareke serbixwe ye. Ez ê gotûbêj bikim. Û ez ê û ji bo dextek gelekî mezin cenabê serok kir di wê demê de jî serok ji xwe ji ber ez yek ji wan ê ku 24 saeta ez di şwînê rêkeftin dibû ez li wir bûm. Ez ne di nav rêkeftinê de bûm nav komîte bes ez hazir bûm. Serok di wê demê de li sengerê sengerê şer bû. Sengerê şer bû ji bo xatirê şerê ne li malê bû ne li bajara bû li senger bû. Dema rêkeftin jî temam bû a Dihokê ew endamê wê rêkeftinê çûne cem cenabê serok û wî agehdar kirin biryarê. Baş. Mamoste Fewaz, cime ême cem te. Dixwazim tu behsa biryara şandina pêşmergeyên Kurdistanê bo bajarê Kobanê bikê. Beriya heşt salan rojeke weke îro de. Yanî ew biryar tu weke siyasetmedarekî Kurd çawa dibînî, çi core biryarek bû, çi biryareke te çi radeyekê em bêjin di dîrokê de navê xwe kola? Lê rêz û silav bo mêvana yanî bi fêm kir birayê Newaf hazir e mamoste, mamoste Fuad niza kî di hazir e. Ez ê ez ê navaştir bijim mamoste Fawaz, mamoste Fuad Elîko, Mihemed Seîd Wadî, Nafa Ebdallah, Newaf Reşîd û mamoste Ronî Elî. Kerem ke mamoste. Rêz û silav ji bo hemû ka û ji bo temaşevana keko wela yanî Ew bûyer, bûyerekî dîrokî ye, yanî Bilkê Hevala jî anî ziman. Wek wêna kêm çêbûyî, yanî li ser rûyê erdê tu bihesibînî geleka jî îşade pê kiriye, yanî çi ereba, çi filistîniya, çi halatê çêbûne li cem filistîniya, ewqas dewletê erebî û siûdî û hevbendiyê Emerîkanê nikarîbûn Biryar kîwa yan yardûmî kê te dî mesela wextê Xezze dorpêç bû ew bû yanî kesî nikarîbû alîkarî kê yan yardûmî kê ji war rê kê ya wilo xelkê îşade kir gotin min ervayê yanî ev jî ji Serok Mesûd re bêtir tê qeydkirin yanî wek yekî çawa karîbû biriya Amerîkana Tehdîd yanî vê riyê vekir yanî çawa yanî gelek zehmetiyê wêna hebûn tev li wê jî bi cî bûyî yanî te dî wek hêzikî ji dewletkê derbasî dewletkê dibe û xisûsan xisûsiya wê yanî taybetmendiya wê meseleyê kurdî û ala kurdî û hesasiya wê li cem tirka giş jî derbas bûyî meselen mezin in bi rastî am sereke dîsa jî yanî ew meşairê kurda li her çar perça bi rastî Yanî nû bû, geş bû, ket kelecanekê xurt di, ev jî tiştekî hevdû digire hinkî û di yanî dimîne di dîrokê de yanî nema ji bîr dibe û berdewamiya bandora wê her berdewam yanî ez dikarim vê ji te re bêjim. Baş e mamoste Fewaz, min re bimîne dubare vegerime cem te. Mamoste Ronî, tu weke xelkê Kobanê yanî dixwazim Ti û nivîskarekî Kurd di heman demê de. Yanî ev biryara haya ku hatiye standin bajarê Kobanê hate rizgarkirin. Çawa çi nerxandinekê jê re dike? Çi buhayekî wê hebû ev biryara? Spas ji bo te û her wiha ji mîvanê te û temaşevanên te re. Bi rastî ez wek kesekî ji Kobanê. Berî her tiştî ez spasiya vîn û hêza jêdera biryarê ji aliyê Serok Barzanî her wiha Berlemanê Kurdistanê ez spasiya wan dikim û di eynî demê de ez bejna xwe li hember wa berxwedêrên ku di hundir Kobaniyê de berxwe didan çi ji pêşmerge bûn çi ji şervana bûn ku bûne sembolê rêzgarkirina Kobanî ji bin destê DAIŞ. Xwendina vê biryarê gelek aliyê wê hene. Aliyekî wê tê wê nerînê ku eger biryara navdewletî li aliyê Kurda bê, Kurd dikanin li hev xwedî derkevin û kanin alîkariyê hevdi jî bikin û karin bi yek dest, bi yek mil, bi yek sîng li hember dijminê xwe derkevin. Eva tiştekî herî balkêş e. Ya didiyan ew biryar bû bingehekê ku şiroveyek jê re bê kirin, Kurda karibû yekemîn car di dîrokê de, di dîrokê de yekemîn car plana Sykes-Picot li ser erdê hilweşand. Yanî pêşmergeyên Kurdistanê sînorê di dewleta derbas dikin darine nav Kobanî. Eva tiştekî pir girîng û balkêş e. Ya sisiyan ew e tîbûna xelkê me ji wê yekrêziyê re. Me dî dema pêşmerge derbas bûn diketine xaka Bakurê Kurdistanê xelkê ku derketî pêşwaziya pêşmergeyan ew xelka tîbûnek li cem wî hebû ku pêşmergeyên Kurdistanê bibînin û ku bibînin Kurd di krîzeke wiha de bi yek sîng xwe didine hember dijmin ne tenê dijminê Kurdan, dijminê Kurdan û dijminê mirovaniyê. Ya du li piştî wê tiştê girîng jî ew biryar demkî bû. Pêşmerge çû Kobanî bi erkekî. Yanî dan nasîn ku ê min ez demê alîkariyê birayê xwe dikim, ez ne hevbeşkê wî me. Ez alîkariya wî dikim li gor erkê li ser milê xwe û piştî ew erka me bi cî anî ez vedikişim. Li hem li beramberî wê yanî em vegerin binin pêşmerge çûne Kobanî heta dema rêzgirkirina Kobanî û rêzgirkirina rêzgarkirina Kobanî li ser zimanê pêşmergeyan hate ragihandin. Piştî hate rêzgarkirin Kobanî, pêşmerge vekişiyan vegeriyane Herêma Kurdistanê. Li hemberî wê me dî di Şengalê de birayên me yên PKK di bin navê alîkariyê de ew jî ketine Şengalê. Heta rojên îro di Şengalê de ne û bû kêşeyek ji xelkê Kurd re û ji aliyên Kurd re û ji xelkê Şengalê re jî. Û heta rojên îro Şengal di wê krîzê de derbas dibe. Derbas dibe. Eva sekinandinek pê gerek e. Em çawa birayê hev in û erk û stubariyê me li hember hev di çi ne? Em em biraderê hev in lê em ne dagîrkerê xakê hev di ne. Belê. Em alîkariyan dikin. Derbasbûna pêşmergeyan derbasbûneke sîmbolîk bû. Yanî ne bi hêzeke meztir çû, lê ew hebûna sembolîk ya pêşmergeyan di hundir Kobaniyê bû bingeha rêzgarkirina Kobaniyê ji ber bû derî vekir li pêş alîkariyên lojistî ji şervanên ku di nav Kobanî de mabû û piştî wê hêdî hêdî xelk jî vegeriya nav wa şervanan û berxwedan te dî çend mehan jî dirêj kir heta pêşmerge rêzgar bûn. Ji Kobanî re ji tê bi navkirin yanî ji wek Kobanî wek herêmeke Kurdistanî di Rojavayê Kurdistanê de ew biryara lihevkirinê li ser Kobanî hate birin. Ev ko yanî mebesta min pêşmerge, şervan, Kobanî hemû bi hevdi re bûne. Kobanê Kurd xistine. Bingeheke dîrokî ji biryareke dîrokî re. Baş. Mamoste Nafe, berê xwe bime cem te jî, ez dixwazim helwesta te an gunerîna te jî bizanibim. Yanî biryareke mîna biryara Serok Barzanî ku di dîrokê de yekem car e biryareke bi vî awayî ha hatiye standin û ke mamoste Ronî jî şirove kir. Yanî biryara herî girîng di dîroka Kurda de ku Kurd bûne yek tê de ev bû ku hatiye dan. Ti çi dibêjî mamoste kerem ke? Silav ji te re û ji hemû Mêvanê te re û ji hemû temaşevana re. Gelek spas mamoste kerem ka. Bi rastî. Biryara Serok Barzanî, biryara Berlemanê Kurdistanê biryarek dîrokî bû. Karîbû Amerîka razî kê, karîbû Tirka razî kê, karîbû Netewên Yekbûyî razî kê û pêşmerge rêkê Kobanê, şandina pêşmerga Kobanê bi rastî bû li cem gelê Kurd yanî tişkê gelekî bihêz û tişkê gelekî mezin ji ber ev cara yekemîn wiro pêşmerga di xaka Tirkiya di Kurdistana Tirkiya ve derbas dibin bi bi ala Kurdistanê û bi dirûşmê Kurdî û cilê û cilûbergê Kurdî derbas bûn bi rastî hêzeke gelekî mezin da xelkê Kurd di her çar parçeyê Kurdistanê û di hemû dinyayê. Di dîroka vê rêbazê de rêbaza Barzanî bi rastî carê wilo dubare bûna yanî Cumhuriya Mehabad û berevhaniya Barzaniyê nemir di ber de ev jî dîrokê bi tîpê zêrîn nivîsandin. Yekîtiya partiya me di sala Hefteyî de piştî parçebûna partî û Barzaniyê Nemir doz kir ku her du aliyê partî Yesar û Yemîn wî çaxî vexwendî kirin li Kurdistana Iraqê û her du alî kirine yek partî cardî li hev du vegerandin ve ev rêbaza hanê ji roja roj de yekrêziya kurdî dike û di ser vêna berdewam e. Mêvanê te anîne ziman çawa pêşmerga Koban rêzgar kir û çawa azad kirin bi lê mixabin pkk yan jî PYD ber û va jî wêne wexta ketine Şingalê de çawa lê mane asê. Pêşmerge piştî Koban rêzgar kirin û azad kirin û û nama xwe yî herî baş gihane gelê Kurd. Vegerane Kurdistanê. Lê mixabin PYD û pkk ber û va jî wêne piştî ketine Şingalê de îro roj mane Şingalê de. Yê me nama yanî wek vê roja hay pîroz ya derbasbûna pêşmerga ji bo Kobanê em dibêjin em cenabê Serok Barzanî em destxweşiyê lê dikin. Û ev karê hanê bi rastî erkekî gelekî mezin e li ser milê wî û ji roja roj de vî karî dikin û wê bibîn berdewam ji bo azadkirina hemû parçeyê Kurdistanê. Ji ber projeyê wa projekî netewî ye, projeyê avakirina dewleta Kurdistanê ye. Xwe em em bi çavekî mezin û bi dilekî geş vê rojê li bîra xwe tînin. Û em bi hêvî ne ku Kurd nema bikevine astengiya de lê heke kevine astengiya de cardî Serok Barzanî piştgir bê ji gelê Kurd re li her çar parçeyê Kurdistanê. Baş mamoste Naf Emre mîna. Mamoste Fuad zêdî seve germe cem te ez dixwazim ew namê ku Serok Barzanî di rêya vê biryarê re şandine pêşmergeyan bo Kobanê bo li ser asta navxweyî Li ser asta berî navxweyî jî ser asta kurdî çi name tê de hebû, ser asta navxweyî ya Herêma Kurdistanê çi name tê de hebûn, li ser asta herêmî çi name tê de hebûn, herwiha li ser asta navdewletî jî çi nameyek gihande cîhanê bi vê biryarê? Belê, yanî nama herî giring û mere li ber disekine Serok Mesûd Berzanî xwe nabîne bes berpirsiyar di ber Kurdê Kurdistana Iraqê de. Xwe dibîne berpirsiyar di ber her çar perçê Kurd de û li ser wê nerînê gavê xwe davê. Yanî em dizanin 2013 xwest karekî gelekî giring bike ku karibe weke ayinek Kurdistanî ava bike ji her çar perça û baş kar çêr kir û civat û rûniştin jî çêbûn lê mixabin dîsa pkk ew proje beravêtî kir. Eger ew proje bi ser keta îro rewşa Kurdistanê di her çar perça de ew ê ne wilo ba. Wexta ku stratejiyek hevbeş daniyana ke em ê bi çi rengî di Îranê di kar bikin, çi rengî di Sûrî di kar bikin, çi rengî di Tirkî di kar bikin. Ew ê îro em ê di qonaxek din de bana. Lê mixabin yanî dîsa pkk beravêtî kir û xwest ev tişt çênebe. Nama din ji xelkê gişî re hat xuyakirin. Ji Tirkar jî û ji Emerîka re Serok Mesûd Berzanî bi heq armaca wî û dilêşa wî a miletê Kurd e, ne a partiyekê ye. Û dan û stendin bi vî rengî jî pê re hat kirin yanî di vî warî de û heta îro jî ew dan û stendin dibe. Nama wî ji Kurdê Kurdistana Tirkiyê re. Yanî ew name ne wî şand, lê name hat şandin bi pêşmerge re. Wexta ala Kurdî rakir bawer bi û ew piştgêriya li Qiziltepe ji alê re û ala Kurdî wan jî bilind kir. Êg aciz bû, dîsa pkk aciz bû ji Tirka bêtir. Ev jî xuya dike ke miletê Kurd di hundirê xwe de heta ew kesê xwe dibîne dostê pkk di hundirê xwe de dinere ke ê gi kar dike ji miletê Kurd re Serok Mesûd Berzanî ye ji her çar perçar re û li ber çava bû di ji me re weke Kurdistana Sûrî di serhildana 2004 a de Dîsa Serok Mesûd mewaqifnî bi vî rengî stendin hişt gi miletê Kurd her çar perçe rabin ser piya û dextek mezin li rejîmê bive. Yanî hat xuyakirin gi miletê Kurd tiyê yekîtiyê yê, tiyê gi karibe piştgêriya hevdû bike. Wek anha li Kurdistana Îranê of serhildana çêbûyê bala xwe bideyê çiqwa dext li Qilîm hatî û li Serok Mesûd hatiyê. Lê yek gav bi şûn di pêş nedayî ser piştgêriya xwe ji Kurdistana Îranê re û miletê Kurd di her çar perça jî de rabûyî ser piya 40 Ewropa 40 dever nî din. Lê mixabin dîsa kî dijê vê ya disekine dîsa pkk disekine. Yanî bi rastî eger ne pkk gi hinekî gudarî kiribaya piştî Kobaniyê û çawa Serok Mesûd rizgar kir, jêr tê nivîsandin wî rizgar kir, heg wî ew kar nekira û gotiba ez Kurdekî Iraqî me û ê me herêma me ez ancax wê îdare bikim û tu kar nekiraya bawer bi Kobaniyê jî çûbû û pkk jî çûbû. Lê mixabin hevala jî anî ziman ew piştgêriya pkk ji Herêma Kurdistanê re û ketina wanî Şingalê û heta îro tê de û ne bes wilo şerê Dîmoqratî Kurdistan li Îraq dike û destê xwe da ew Heşd Şîî û û nehişt heta gi penaberê Şingalî vegerin gundê xwe. Ev tiştaya bi rastî mere li ber disekine. Baş e mamoste Fuad min re bimîne. Mamoste Mihemed Seîd yanî heman pirs ev nameyên ku Serok Barzanî di rêya vê biryarê re gihandine tevaya aliyan asta Kurdî, asta navxweyî ya Herêma Kurdistanê, asta herêmî, asta navdewletî çi bû? Yanî Bi taybetî li ser asta kurdî yanî li ser her çar parçeyê Kurdistanê jî çi bandoreke wê hebû? Ez benî ma ne wextê ku gotin dubare dibe hinkî nema xweşiya wê çêdibe hevala wek anî ziman jî li ser heme asta bandora wêna û hat nivîsandin di dîrokê tevdî de Got cenabê Berzanî kare di roja xwestinê de, di roja ku Kurd alîkariya wî bixwazin Berzanî wê bike. Berê kiriye çû Îranê kiriye û berê çû wextê Sewra Şêx Seîd kir, wextê di wextê Tirka de hinek xerabî derheqê milet dikirin Berzanî ev tişta nakirine. Yanî li ser vê malbatê ew li ser vê rêbazê Gelkî adî ye, normal e ku Barzanî bi vê zahîrê re vî tiştî bike yanî. Lê ez dixwazim ez tişkî dibêjim. Belê kerem Ev tiştê ku tê kirin, ev tiştê ku tê kirin. Em bêjin bê wela wan wilo kir û pkk eksî wê kir û zapçî wê kir weke eno pkk perçe Kurdistanî ye, Kurd e û em hinkî gazina jê dibin. Ê me ez dibînim lê vegerek ji me re lazim e. Ji Kurda gişar lazim e. Belê. Ji tevgera siyasî Kurdî gişî re lazim e. Lê vegerekî em çêkin û ev pkk bi navê. Dî întîhala navê kurdî dike. Kê ew çêkiriye û çima ew çêkiriye û em zanibê kê çêkiriye jî. Yanî bes e em bêjin bê wela pkk çima vê xeletiyê dike, ê me em qenciyê pê dike ew. Wextê ku ew jî wezîfeya xwe bi cî dike. Ew jî êg ew kelibandî bê wezîfê bê muhimê ku neyê li kurd ber xwe bibînin, ew jî mukellef resmî in. Bê çilo Barzanî zikêşê Kurdistanê yû dixwaze alîkariya Kurda bike, ew jî ecendatê dijminê Kurda bi cî dikin dijî Kurda û dijî qediya Kurd pirsgirêka Kurdî kişî. Ev lêvegerek ji mer divê ke Kurd, ke tevgera siyasî Kurdî bes bin em bi dû kevin wela ke em wilo kin em terefê Kurdî, em ne terefê Kurdî. Ez tu cara wan nabîm terefê kurdî û gelkî şaşî jî em bê terefê kurdî. Ne terefê kurdî ye û tiştê ku kirin ji roja ew di tirka de jî xizmeta kurdî nekirine, di Sûrî de xizmeta kurdî nekirine, di Kurdistana Iraqê de jî xizmet nekirine. Tim hevalê dijminê kurda ye. Li Iraqê bi Heşd Şe'bî sekin, bi Şîa sekinîne, li Sûrî bi Nîzamê Be's re sekinîne. Li Îranê bi Savak re sekinîne, bi nizamê Îranî û Sahra Sewrî re sekinîne, alîkariya wan dike. Ka çî kazinê tê jê bike? Wala gerek wilo nekiriba. Gerek wilo nekiribana gava ku bi biryarek kurdî çêbûba. Baş. Ez dibînim lê vegerek xurt ji mer divê ke kurd, ke tevgera siyasî kurdî û evana ev laşê xerîb bi navê kurdî hala navê kurdî tê dike, divê em karibin tiştekî em hesabekî bibînin. Em mewqifkî dijê bistînin. Baş em ê bêne ser mijarê mamoste Mihemed. Yanî bi namê di biryara serok de yanî ew aliyê ku tu nabînê Kurd her ew alî bû di Kobanê de bû şer dikir Serok Barzanî çû piştevaniya wa kir yanî di vir de Serok Barzanî çi nameyek ji wa re ji wa re şiyand xwe dê wan ku hûn di vê rewşê de ne va dîsa ez hatim aliyakariya we dikim û dema ku rizgar bû vegerî yanî di vir de Serok Nama serok ji dinyayê tev dîre dide xuya kirin û di namê di diwana û em miletê kurd ser xwe qebûl nake û ev ê ku vê rêbazê dimesirîne Barzanî ye. Vê qebûl nake. Nama ku dişîne ji kurdê Tirkiyê re û berxwedanê di ber mafê miletê kurd bikin û ez li pişta we. Ma namakê ji mer dişîne ji kurdê Rojava re Kurdê Sûriyê re û berxwedanekê bikin, dîfaa qediya miletê xwe bikin û ez pişta we û ji ê Îranê re wilo dike. Heger em jê fêm bikin nama ku Barzanî dişîne namek hemû jê meztir heye. Yanî bê munafis meznaya miletê Kurd giştî her çar perçê Kurdistanê îro dixwaze xizmeta Barzanî xizmeta wê bike. Nama wî wadih e û ji dinyayê giştî re, ji Emerîka re, ji Ewropa re, ji Tirka re, ji Îran, ji gişta re jî dixuyakirin. Mesela kurdî xeta sor li cem ez qebûl nakim. Baş. Ne wek xeyrî xwe ger tiştekî erzan tê kirin û firotin. Barzanî gelkî xwe lê Mihemed min re bimêne dubare vegerme cem te. Mamoste Newaf yanî em bên asta kurdî û em bêjin navxweyî mamoste Mihemed Seîd û mamoste Fuad em jê pêkirin yanî hevkêşa siyasî di vir de yanî Serok Barzanî bê biryarê çawa guhart dixwazim werim meseleya Tirkiye te got ku bi ala Kurdistanê dawiya gotina xwe yanî di wir de dikare ji wir dest pê bike çi bandor kir dima ku pêşmerge yanî dinyaya kîlometre xaka Tirkiye re derbas bûne heta gihane Kobanê. Jixwe Serok Barzanî wek hevala jî da anî ziman gelek name belav kir. Belê. Di hemû aliya de. Name da Koma Navdewletî. Ew ê got bijin divê çareserîk ji Rojhilata Navîn bibe. Nama wî yek ji wan divê Kurd şerîk bin, hevbeş bin di çi çareseriya bibe. Heger di berevaniyê de be û heger li ser mêzê be divê Kurd xwedî biryar û xwedî qerar bibin û wek heval Nada anî ziman bi şexsê Serok Barzanî ê ku Kurd hemû jî wî dibînin wek lêvegerek. Lêvegerek biryara siyasî ev namak bû wexta ku şert û merc danîn. Di aliyê din de di aliyê asta kurdî de gelek name hevalê Ronî yek anî ziman ev tiştê ku dibê bêyî ku pê biştexilê û bibêjê li ser erdê bi cî bi cî kir. Ev ê ku diçin li ser erdê dimînin û Kurd in, bi navê Kurdîtiyê diçin berevaniyê dikin û paş wê dikin milkê xwe yê xas û wek encam jî anha hevalê belkî Ebû Azad hinekî îşare kir ser. Ez dibêjim anha PYD wekû wê ji xwe re bi kar anî. Ew encamana bi xwe ve bi xwe re kar anî. Dibêje ji xwe yek ji wana heta anha serê 60% ji miletê Kobanê nezîviriye li ser xaka xwe hîna derbidere û ji derve ye li ser ku elesas rêveberî Kurdî ye. A din jî tekrîs hala tekrîs a ku serok ji bo wê kar kir ewî li ser erdê bi kar anî hetanî anha tevgera siyasî Kurdî ez bi vê na li gel bavê Azad im nikarî dibêjî ez ê çawa berdime van kadrê pkk evê ku rahiştine çeka xwe û ji xwe ji welatê xwe derbider kirin û hatin berevanî kirin, tekrîs dike wê helê feyde kir ji xwe re li xwe vegerand. A dinî ku meseleyê kurdî û kurdewarî û ala Kurdistanê, ez dibêjim ew ala Kurdistanê ku hat hildan bêyî ku bibêje ji xwe simbolî bû wek hevalê Ronî anî ziman û ew ê wê alê bi xwe digot. Digot ev al a Kurda hemû ye. A Kurdistaniya tevayê. Tu alê dî ji vê Kurd vê alê pê ve tune, ala pêşmerga ye, ala xwînê xwînê ye, ala berxwedan û tedhiyê ye. Ev ala hanê ala Kurda hemûa ye û ev ji xwe name bû ji Kurdên Tirkiye re ji Kurdên Kurdistana Sûriye ji hemû Kurda re ev al ne ala Partî Demokratî Kurdistan Iraq e, ala Kurdistanê bi tevahî ye û ser a din ser asta din amadebûn heye ku em berevaniyê di her wextî de jî di ber her parçeyek, her hustek ji axa Kurdistanê bikin û dema temam bibê taybetmendiya her parçakî hiştiye ji çareseriya koma navdewletî ve ji çareseriya zerfekî dî bê heta bibê ne di mesela rêzgar Dagirkirinê wek anha PYD li ser erdê bi jî tînê ka çawa li Qendîl kiriye û her wiha jî li Kobanê û Şingalê û deverên din. Mixabin. Ez dibêjim gelek name di vî warî de bû û ev namane jî ji xwe hinek hevala anî ziman dema Mihabad û dewleta Cumhuriya Kurdistan Li Mihabadê û bes ev ya hinek taybetmendî û xisûsiya wê di vî zerfê anha de hinekî xisûsiya wê hebû, di meselê koma navdewletî tevlî bû, dinya tevlî bû, name ji dewleta Tirkiya re bû, name ji Emrîka re bû, name ji dewleta hemûa re bû û ser serê wê ji Kurda teva re name bû. Baş mamoste Newaf. Mamoste Fewaz em ê bên dixwazim nerîna te jî Bizanibim te çi name di vê biryarê de dîtin yanî çawa Serok Barzanî name şandin bo tevaya aliyan bi çi rengî bûn ew name çi bûn kerem ka. Belê wela spasiya hevala dikim bi rastî baş şirove kirin bêhtir bavê azad bi rastî mesela çilo tu li xwe vegere şaştiyê bûnê yan dema pêş de Em çi bikin li gorî tiştê bûyê hêjayê yanî ew ew têbîniya wî na gelek cara me gotiye û ez dîsa jî dibêjim lazim yanî em nebêjin ew dijmin e heger mecalê rêkeft yanî rêkeftina yan dîtina buwar bibe ne xem e lê ne mana wê yekitiya rêza kurdî ye Yekîtiya Kurdayê ev tiştekî gotinkî pir şaş e û di meselê siyasiya de lazim neyê gotin ev mesele ye. Ev jî tê xuyanîn dema dawî gelek jî pê diçûyî encûmen jî û xuya bûyî yanî yanî razî ye bi rewşa xwe encûmen lê milet nerazî ye yanî ev lêveger bi rastî tê xwestin. Wek name hevala anî ziman hema bi kurtî yanî Nameyek ji Ereba re yê Ereb giş îro Mesûdê Berzanî dibînin yanî serokekî niştimanî ji wan re û ji misilmana re jî yanî gelek cara li wesatê Filistîniya yan ê Iraqê bi xwe li wan kêm dikevin aloziyeke yan pirsgirêkê de berê xwe didin Mesûdê Berzanî ji war çare bikin ne meseleyê Kurdî tenê meseleyê niştimanî Iraqî jî yanî û xeyrî wê jî. Ev ji alîkî di, ji alîkî di di meseleyê Kurda, Kurd gihiştine wê qenaetê yanî dîsa jî serokekî Kurda yê ne serokekî di Herêma Kurdistanê de yê. Ev nemûna çêbû jî derzik bû, nemûnek bû. Bi nisbetî Kurda çawa danûstendin bibe, çawa yek zanibe arkê wî ji ku heya ku yê û pê multezim be, hevala anî ziman, ez jî tekîd dikim mesela Şingalê û xeyrî wêna. Ev neh cêhanê li cem Ewropiya, li cem Amerîkiya bûyî cê teqdîrê yanî zêdî carkê hatî gotin demokratîk ku cê aramiyê cê palansayî tewazunatayî di mentiqê dî yanî tê hesêb kengî dema bê xwestin tewazunat hebe ya aramî hebe Mesûdê Berzanî tê xwestin ew kare di wê çarçoweyê de wê rewşê bixulqîne û tu dibîne mesela Serokê Iraqê yanî kê çareserî jêr dît, Mesûdê Berzanî talî jêr dît bi şêweyekî her tişt ne li gor mero ne jî di siyasetê de karîbû rêkê jêr veke îro mesela Iraqê jî çareseriya wê ne her wextê lê vedigerin li Serok Berzanî vedigerin. Nemûneyekî dibe dîrokekî di meselê kurdî de, di dîroka kurdî de qonaxekî pir cê teqdîrê yî, cê lêvegerê yî bi rastî û ez spasiya hemû hevala dikim ewa jî xweşik şirove kiriyê heqîqet jî ev e. Baş e mamoste Fawaz Mirembine. Mamoste Ronî dixwazim Mêvana bêhtira we yanî hemû name weke ku dane xuya kirin eşkere kirin. Eger name namene ku veşartî weke tu dibînî hene keriya min jî ez dixwazim bizanibim ev ê şandina pêşmerge bo Kobanê çi bandor li hevkêşa şerê DAIŞ'ê kir? Yanî heta çi radeyekê hevkêş ku di berjewendiya DAIŞ'ê de bû dest pê kir ku devereke mezin dagîr kir bi vegerandina Kobanê çi guhartin di hevkêşa şer de hate kirin? Kerem kir. Di baweriya min de nameyek heye ez wê nameyê a girîng dibînim. Belê. Aniha biryara şandina pêşmergeyan gelek name bi rê kirin. Bes çi name me wergirt. Ez wek kesekî kurd ez wê nameyê ya herî girîngtir dibînim. Pirsa min a piştî vê ye mamosta. Ez dixwazim bo ji RSê her sê bibene. Me xwest nexwest Kobanî herêmeke ji Rojavayê Kurdistanê ne di bin bandora Herêma Kurdistanê de ye. Yanî ne di bin Ne bi ser ve ye wekû ne bi ser Herêma Kurdistanê ve ye û ne jî beşeke ji Herêma Kurdistanê. Dema ku biryarek tê birin tê birin pêşmerge derbasî Rojavayê Kurdistanê bin û erêkirinek navdewletî li ser çêdibe, eva biryareke metirsîdar e ji dewletên hawîrdor re. Metirsiya wê di ku de ye? Metirsiya wê yanî Kurd bi yek laş xwe dipîve. Bi yek laşî netewî. Ez dibêjim dema ku ew dewlet yên hawîrdorê erê dikin li ser wê biryara şandina pêşmergeyan ne bi hemdê xwe erê dikin. Yanî fişarek navdewletî heye heta bihêlin Ew dewlet erê bikin û li gor agahiyên ku hatin jî dema pêşmerge derbasî hundirê Tirkiyê bûn di li Tirkiyê ji aliyê rejîma Tirk ve gelek fişar jî ser wan hatine kirin. Em çi jê sûd werdigirin ya em çi jê radikin? Aliyek navdewletî di wê demê de bi me re bi me re wek Kurd ne wek Rojavayê Kurdistanê bi me re wek Kurd danûstandinek kir ku jêderek biryara kurdî heye. Ana DAIŞ, şerê DAIŞ li gelek ciyê dijî bû. Amerîkanan pêgehên DAIŞ topbara dikirin bêy ku ne pêşmerge derbas bin û ne jî biryarek siyasî werê birin. Hey şerê wan li hember DAIŞ e. Bes dema ku biryarek siyasî tê danîn pêşmerge derbasî Rojava bin, tê wê wateyê Yanî çima pêşmerge derbasî Humsê nebûn? Çima derbasî Hemayê nebûn? Çima derbasî cihekî din nebûn? Yani DAIŞ tê de ma. Tê wê wateyê ku biryarek Kurdî wek netewe li cihekî ye û li gor wê biryarê jî xelkê vê re têkildar dibe. Yanî aliyek siyasî ser erdê Rojavayê Kurdistanê hebû şervanê wê jî ez bejna xwe jî li ber wan dinixmînim li berxwedana wan ji bilî Heta kijan radeyê ez li gor siyaseta wan im an ev mijareke di lê kes nehebûn ber xwe didan ez bezna xwe jî ber wan berxwedêran din ditewînim yani. Lê ez dibêjim çima ew biryar di riya wan re nate birin? Çima di riya Serok Barzanî re hate birin? Eva li cem me wek Kurd gerek em sûdekê jê wergirin. Ew jî ew e ku em bi hewcey. li wê biryarê vegerin û li gor wê biryarê jî xwe bipîvin, em Kurd bi hewceyî lêvegereke siyasî ne. Lêvegereke netewî, Kurdistanî siyasî û rojên îro jî hê aliyên navdewletî bi bi kêşeya Kurdî ya pirsa Kurdî re di riya berêz Mesûd Barzanî re distînin. Ez dibêjim gerek em vê û tiştê ku tiştê ku li ser jî em rawestin. Piştî pêşmerge derketin şerê biraderên me PKK li hember berêz Barzanî gurtir û zêdetir bû. Ew jî tê we weteyê ku aliyek hê dibêje ez ne beşek im ji vê nêrîna ku em Kurdan re din distînin wek yek laş. Baş. Mamoste Nafe bê me cem te. Te çi namên veşartî, çi zelal yê ku nehatine gotin ji aliyê mêvana ve di biryara Serok Barzanî de dibîne. Gelo hevkêşa siyasî dema ku Serok Barzanî ev biryar stand li ser asta navdewletî bi taybetî çi guhartin bi ser de hat? Ew hevkêş ya ku kurdî çi em bêjin Qîmetek buhayekî Kurda li ser asta navdewletî bilind kir. Pêgeha Herêma Kurdistanê, pêgeha Kurda li ser asta navdewletî bilind bû bi wê biryarê. Mamosta Nafe. Niza dengê Mamosta Nafe nagihêm. Mamosta Nafe. Baş e heta ku peywendî were girtin bi mamoste Nafia re ez ê careke dî vegerime cemê. Mamoste Fuad yanî pirseke min vê dide heye. Hûn mihvan her şeş yek nerînin ku biryareke dîrokî ye, biryareke herî bi nerx e, biryareke mêranî tê de bû. Tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê li vê derê ez dixwazim balîkî dî em herine biryarê. Sûd ji vê biryarê wergirt. Çawa teamul tê kirin li ser asta navdewletî li ger Kurdan çawa yekbûn tê kirin? Gelo tevgera siyasî ya Kurdî kar kiriye ku ji bo pêşerojê wekû plan wekû bingeh ji xwe re deynê ji bo karkirinê da ku di pêşerojê de sûdekê werbigire ji vê biryarê? Eger nekiribê ji ber çi? Kerem ke mamoste Fuad. Yanî Kurdistana Sûrî gişî tev PYD, tev ensarê wê wek dibê dîtin Serok Mesûd Berzanî ew xwediyê wan e ne kesî din. Ve xwest dûlab vegerînin rewşa berê. Êrîş xerabtir bû û li ser wî bi zat. Tê bîra min 2016 de sûretê Serok Mesûd û ê min û Doktor Hekîm Beşar kirine poster û li şaria Kurdistana Sûrî li şaria eliqandine bi darê kahreba re li ser jî nivîsandine kefakum xiyaneten. Teban ê meqsûd pê Serok Mesûd bû bi derecê li esas. Xwest wê lewhea ge ew Geşa Kurdî gihat avakirin bi vê biryara Serok Mesûd û Kobanî hat rizgarkirin ji destê DAIŞ'ê xwest wê ya bişkenîne û dîsa vegerîne. Bi rastî ev tîne wê warî ge in û terefek kurdayetiyê dike û terefek dijê kurdeyatiyê dike û û ew teref îstixlal dike kurdayetiya Serok Mesûd Berzanî û xweş em dizanin yanî ê gi nahêle ew muracea ceddî û mewqif ji pkk bê stendin bi rengekî din dîsa Serok Mesûd e. Îro ew kesanê gi hero şerê wî dikin û tîham dikin bi xiyanetê dîsa li cem wî ne. Li Qendîl in, li Xakurk in, li nizanim bi kî de ne. Ma qey Serok Mesûd îro nikare peymanekê bi tirkar bike û wan bi carekê hilîne ji Kurdistanê gişî. Lê naxwaz bike ji ber sozek wî heye wê şerê Kurda neko. Ew vê wek dibê tîbeta wî pa başiya wî tê îstixlalkirin. Û tê bîra me 2012 dê wexta peymana Hewlêra yek me imze kir çiqwa dext li me kir Ge em serê sedî nêvî bi fiftî fiftî ge em bidin wan, ji ber Encûmena Niştimanî qebûl nedikir zêdeyî serê sedî bîsta bid wan ev hecmê wan e. Belê. Serok Mesûd hişt ge em nêvî bi nêvî wek me bin û û û çî kir. Fe terefek heye exî dijminayê dike, terefek jî heye dibê birayê me ne hayê we hebe. Ev nahêle ge em vê muraceê çêkin birayê Mihemed Seîd. Bi rastî em di rewşeke gelekî xerab de ne. Yanî em îro wek te vê muraceeyê çêkin heta Serok Mesûd qebûl nakin na Kurd in lê xwe şaş dikin. Ev bi rastî me digihîne warekî em nizanin heya kengê berdewam bike ev hala yanî heya kengî terefek kiriye armaca xwe û hatî wek te got armaca wê gi şerê Kurda bike bala xwe bidê fîşekek lê li Tirkî nayê teqandin. Bala xwe bidê li kêleka rejîma Îranê disekinin dijî serhildanê. Îro fîşeka wê tê teqandin li Kurdistana Iraqê ser Kurda û li Sûrî ser Kurda. Ev wed'aya bi rastî bi hacetê murace'ê ye. Ez bi te re me. Lakin ev murace'e divê serok alî me bike di vê murace'ê de. We serok nehêlê em ê nikaribin tu muracea çêkin ji ber hûn giş jî em mutefeq in ge ev simbola miletê Kurd e û em dizanin ge ew van karana dike ge dibînin berjewendiya miletê Kurd tê de ye. Mixabin terefê din dewmen nerîna dijminayî dinere. Baş e mamoste Fuad. Mamoste Mihemed Seîd yanî weke tevgera siyasî ya Kurdî Sûd ji vê biryara dîrokî wergirtiye, kar li ser kiriye ta ku di pêşerojê de sûda vê biryarê bi cî bike, tişteke bi sûd û bi qazanc jê wergirê. Mamosta Muhammed Seîd. Belê belê. Belê kerem ka. Ez dibînim, ez dibînim. Gelkî şaşitî gem bê lêveger. Qudra me wê tune. Ez ji lêvegerê ji Berzanî dixwazim berî rêberî ji tevgera siyasî kurdî kişî. Çimkî rast e qudra kurda bi şeklekî am tune ku şerê Îran bike û şerê Tirka bike û şerê Iraq bike û şerê Sûrî bike. Ji ber ev giş ev îstîqayê vê vê nerînê ne, vê PKK'ê ne. Rast kir. Hûn giş dibînin. Li Sûrî hevalê nîzamê Sûrî yê, li Iraqê hevalê Heşd Şe'bî yê, ê ku ku bi ser Îranê ve yê, li Îranê hevalê Îranê yê û li Tirkî jî bi şiklekî eşkala xizmeta menheca Tirkî dike. Wextê ku tê sarûxekê wê ji cîkî bavê ji Tirka ji bo ku Tirk bên dewsa sarûxê bigirin, yanî wadih e xizmeta wan jî dike. Qesd jê lê vegerek ji me re lazim e ku em bes amal û hêviya li ser van kesa deynin, em bêjin terefekî Kurdî ye. Rast e Kurd nav wan hene lê ne terefekî Kurdî ye. Belê. Ev ecindat in dijminê Kurda di hundirê bi navê muxelefê bi navekî Kurdî. Em muraceakê ji xwe re çêkin û em karibin ser wî esasî em siyasetekê ava bikin. Em nebînin ku hinek ji me nîvçeyî û dê birayê me ne û dê nizanim çilo û û di ber destê wan bigê ev dû yanî muberirekî heta ji ji emaleta xwe ji wan bikin. Na divê em em weqeî bin. Baş. Îro nema bijî yanî. Lazim em fekirekî ji xwe çêkin. Ev kesana tiştê ku dikin gelo siyaset siyaseta me giş şaş e, netewiya kurdî giş şaş e. Em fiilen biratiya gela bixwazin û li netewiya kurdî biparêzin. Xwe xwe rizgar bik ji destê van biraderê we dûrekî te tişkî di ava bike. Baş e mamoste Mihemed Seîd. Mamoste Ronî, yanî li vê derê em bêjin ev biryara dîrokî kar ser hatiye kirin ku sûd were girtin, kar pê were kirin ji bo pêşerojê û ku rêbazekê were xwendin. Yanî şirovek ew şirova ku jê re tê kirin li ser erdê li ser nifşê nû hatiye bicîkirin ji aliyê çi nivîskar, çi tevger, çi rewşenbîr ve. Mebesta te ji aliyê Rojavayê Kurdistanê ve. Bêguman Rojavayê Kurdistanê. Bibûre, yanî aniha demê ku şerê Sûriyê dest pê kir di bin navê şoreşê de, rewşa tevgera Kurdî berî şoreşa Sûrî baştirîn bû ji rewşa wê piştî şoreşê, piştî ku dest pê kir. Ew ê şoreşê yanî hişt ku tevgera Kurdî zêdetir şerpeze bibe. Hişt ku nîv siyasetmedar bibe siyasetmedar. Hişt ku nîv nivîskar bibe nivîskar. Tevî rêzgirtina min ji Hemû kesan re yanî. Ji ber çi? Ji ber me bejna xwe nas nekiriye. Ji ber pêlê li me xist bê ku em ser xwe rawestin. Ya jî em mijûl bibin di rewşa hawîrdora xwe de bêjin çi. Ana me got ev biryar qezenceke dîrokî ye ji Kurda tevahî re. Ji me wek Kurdê Rojava re çi ye? Sûda herî mezin. Eger em ji vê biryarê werbigirin divê em gelek hêzên xwe siyasî xwe hilweşînin. Ji ber negeregî pêvajoya Kurd in, negeregî karê rojaneyê Kurd in, tenê hejmar in. Hejmar jî ti caran miletekî pêş ve nabin. Hejmar dibine bar. Dibine bar li ser xebata wî miletî. Nabine alîkar ji xebata wî miletî re. Ana em mijûl in bi bi navan. Lê li ser erdê me tiştekî wan navan nedîn, ne qezenc û ne jî sûd û ne jî hebûn. Ji bo çi? Em binbarê barekî tuneyî ne. Ev ji alî. Ji aliyê din de îro me xwest nexwest du aliyên rikber di hundir Rojavayê Kurdistanê de hene. Gerek em li ser rê rawestin. Her aliyek çi dixwaze. Li cem min wek kesekî dişopînim aliyekî nameya wî diyar e. Nameya wî diyar e. Nameya wî dixwaze li gor ew xwe dide naskirin. Ji Kurda re bêje ê min ez ne girêdayî neteweke Kurdî me. Çi di bin sloganên biratiya genan de û çi jî bi derbasbûna wî di her ecindeyekê de ku ew ecinde ew ecinde kar dike li ser ku hebûna Kurdan wek netew bi ser nekeve. Ewa beşek. Beşê din yê ku xwe dibîne wek nûner ji daxwaza miletê Kurdan mebesta min jî Encûmana Niştimanî ye. Di nerîna me de ev encûman ji rojên ku hatiye damezrandine wê rojê erk û stibarî ne hebû û her wiha jî şêweyekî karê siyasî di wê demê de hebû belkî bû bingeh ku li ser were avakirin. Lê piştî salek û du sal û sê sal her tiştek di ezmûna Sûriyê de hate guherandin. Her tiştek di siyaseta navdewletî de jî hate guherandin li beramberî Sûriyê û her wiha li siyaseta welatên hawirdorê. Lê mixabin ew encûmen nehate guherandin û ne jî kanibû xwe biguhere û ne jî wê kanibê xwe biguhere. Tevî rêzgirtina min ji wan re û me guhdarî dikin hevalê encûmenê nikare xwe biguhere. Ji ber çi? Ji ber girêdayî xwe ne. Baş. Girêdayî girêdayî sîstemekê ne. Heta ew sîstem nayê guherandin, xwendinên siyasî jî nayêne guherandin û nerîna meran jî ji paşerojê re nayê guherandin. Em niha çepika lê dixin, çepika lê dixin li hember biryareke bi rastî ez dibêjim biryareke dîrokane ye lê ka çepikê em ji hev re lêxin em ê li ser çi lêxin. Baş mamoste Nûrî Ronî bibûre. Mamoste Fewaz dixwazim nerîna te jî bizanibim ji ber çi sûd ji biryareke dîrokî ya bi vî rengî nehate kirin û kar li ser nehate kirin ta ku pêşerojê de weke Kurdên Rojavayê Kurdistanê berjewendî we pê werine hêzkirin, qayimkirin, bi cî bibin ji ber çi mamoste? Belê keko, wellahî me di encûmen de me baş kar kir, birayê Fuad jî em bi hev re bûn. Yanî me hewl dida em tiştna bikin mixabin yanî di wê wextê de temamen ez jî birayê Ronî belkî heger xweşik şirove naveroka wê negot yanî ew tiştê Bi taybet çêbûne yanî em destpêkê bûn 11 partî dûr 12 piştre bû 16 yanî me nav zêde kirin lê kesê xwedî biryar yanî pirsgirêka xwe xistin nav destê wan partiyê biçûçik de û ew partiyê biçûçik jî muxtereq bûn gelek jê ez eşkere dibêjim muxtereq bûn yan girêdayî bûn bi alîn muxtereq. Yanî ne paqij jî heta ez bêjim. Biryar ket destê wa, ma biryar wextê di dest wa de be. Yanî hema ez dîsa jî biqeşêrim jî yanî gelek cara meselê xorta û wan grûpê me yî rahiştin çeka li gorî kişandina rejîm hîna PYD û pkk jî tune bû. Gelekan nedihiştin xuyayî hevrêzî hebû bi alîndir Nedihiştin ev grûpê me bibin yasa yanî karibin herêma xwe biparêzin yan hevdû bigirin ser ava bibe. Ji bo wê tedî meseleyê ca pêşmerga jî çêbû evan partiya ana jî di encûmenê de ne. Şer dikirin çênabe meselê pêşmerga ya werin ya ev xelkê me yî di werin. Yanî me hefsarê hefsarê encûmenê xist destê hinik partî ê Wek divê. Guman ser wa tê kirin yanî hema bi kurdî guman ser wa heyî wela yezal ew şaştî hene ez tekîd dikim bavê azad dîsa jî eyna eyn ne mesele ne pkk tenê mesele em in li cem me yê yanî em ê çilo vegerin an xwey çilo sûdeyê îca ji nûv di xala sifir em dest pê bikin ew tê xwestin bi rastî yanî ev hala berdewam bike encûmen bi wê şêweyî Ne meqbûl e ez tekîd dikim. Divê yanî di hala şer de keko, di hala şer de û demokratî wek Ewropiya û bên û bi dengav ve hiqas hatin û hiqas nehatin ev çê nabe, ev çê nebûyî jî. Di hala şer de û di hala şoreşê de bi rastî tê xwestin kesin serkirdey paqij yan muxlis hevdû bigirin di van qiyadatê sereke de. û biryara bistînin programê xwe yê nû daxin û ser wî programê jî xelk bimeşin, gelek wê teşwîşê bikin, wê nebaş bikin lê bêhtir biryar hebû. Yanî bi sedhezara xelk hebû, xwepêşindana wa bûn, bi sedhezara jî dikar bêje ew xort û genc hebûn ê karîbûn alîkariyê heta rajin çeka û tê xwestin dema xabak heye, xabak heye çênabe tu bi dara Va destvala bû bi dara bû xelk jî sîlah dest wa dibin. Me karîbû ji wilo çêtir kirba me nekirî bi rastî ye lê vegerek lazim e îro ro lê veger lazim e ji teşxîsa halê nexweşî çi yê derman çi yê teşxîsa halê îro lazim e û bêhtir jî keko gelek xelkê me zana xwendevan jîr siyasetmedar xwedî şehadatê bilind Dûr ketin ji vê halê yanî dîsa ev kesana hinek vegerin dîsa hewl dan bibe vegerin alîkarî şu yek muhim heye îro me ebed fêde jê nekiriye meselê teknolojiya û ewlemê û van beramicê ser kompûtera û telefona ewa ke ku ew jî em bi cî nayînin yanî ew jî mecal heye xizmeta me bike em karibin xwe ji wa ji wê hala Teqewquê wê hala em ev in, na ev hale ne ev e, miletê Kurd ne ev e û lazim guhertin çê bibe, heta hêviya xelkê çê bibe ji derve yek ê hundirû jî bes derkevin yanî bi rastî yanî xwîn yanî nezîf be bi kurmancî em çi bêjin yanî nezîf e nezîf îro ro lazim hedik ji vê re hewldan çê bibe gi xelk îca piçik behwerî çê bibe piçik guhertin çê bibe ez jî bi wê re birako. Baş e mamoste Fawaz. Mamoste Newaf tê çi dibêjî? Ew pirse. Mixabin hevala hema anî ziman êm ji ez ê çitna bibêjim wek ku dîtina xwe û nerînê min. Ez dibêjim hevalê Ronî belkî anî de PYD, pkk zelal e bi nerînê xwe û dîtinê xwe û siyaseta xwe baş zelal e. Wek bavê Azad da xuyanîkirin tu carî jî tu girêdan navbera xwe û mesela kurdîtiyê de nekiriye. Ême wekû meclis û bêhtir jî sûde dît. Sûde ji me anî ziman belkî sûde di heta ji alîkî ji aliyê wê ew ehmiyeta wê û ew qas tiştê ku bû û biryara cenabê serok û derbaskirina pêşmerge û şehîdek jî ez ê di vê bûyerê de silavekî li canê wî û sersaxiyê ji bo ehlê wî şehîdê Pêşmergeyê Başûr li wir Şaşim Zeyrevan Zeyrevan bû. Zeyrevan rehma Xwedê lê bê yanî ev qas tiştê hanê ji xwe evana hemû feydekarî ye. Bes ê wan ewan ji aliyê dî de tersîxa hala pkk li ser erdê û dagirkirina wan di vê deverê de. An di aliyê dî de nezeraliya Encûmena Niştîmanî Kurdî di hemû wara de. Mixabin ji destpêka wê hetanî anha mamoste Fuad anî ziman mewduê cenabê serok û teamila wî bare. Ê min ez dibînim hinekî cîwaz e. Ji xwe em hemû jî guhdarî li cenabê serok dikin bes hinekî cîwaz e. Mesela zerfê wî û tiştê ku hesabatê li cem wî ne wek hesabatê Rojava ne. Hesabatê Rojava me bi zelalî teamul war. Ew dibêjin em ne Kurd in, em dibêjin hûn Kurd in. Alîkî. Me bi delaleta wan teamul pêk hatiye ji destpêka şoreşê heta nihana. Me. Danûstandin bi pêkhatiyê Sûriyê re kir ji xeyrî Kurda bi delaleta PYD û pkk. Em tu carî me xwe nedît xwediyê vê xelkê wek li asta niştîmanî, li asta wetenî evaya ji me gerek bû em hinekî vî warî de karekî bikin. Di aliyê di de heta şerxek baş nevê zelaliya Westa tevgera siyasî kurdî şerxek tê de çêkir. Yanî yek ji encamê xerab ê ku rêkeftina Dihokê perçebûnek di hundirê Encûmena Niştîmanî Kurdî sê partî ji partiyên ku tevlî desteya diyalogê û guftogoyê Dihokê de bûn çûn aliyê dî. Çon aliyê dî nîvek ji tevgera siyasî kurdî çû wê de ji bilî tiştê hevalê Fewaz anî ziman û perçebûn û gelek perçebûnê çêbûn nezeraliya helwesta kurdî ji heme aliya de teamil bi opozisyonê re teamil bi pêkhatiyê de re her wextî jî ne bes wilo ê min dîtina min de min rahişte gelek guneh û xerabiyê PYD tiştê ku derbarî xelkê cuda ji Kurda kirin ji xwe tiştê ku heta nî derbarî diyaloga ku anha dibê û biratiya ku hîwar li Kurdî li Kurdî a ku ew dibêje ne Kurd in di reya min de gerek me negota. Me gote ser asta niştîmanî qeweteke li ser erdê ye xwe kiriye desthilat. Ê me jî em helwesta me cuda ye, em diyalogê guftugoyê pê re dikin ji bo xatirê em bigihin çareserîkî ji bo parastina vê devera me di hala kurdî de ebeden tiştekî wa pêr tune û hevala hemû de em bi hacetî lêvegereke heqîqî ne û em ser deriyê kongrê çarem ê Encûmena Niştîmanî Kurdî gerek em va qas mesela Bi rastî jî ber çav bikin û em karibin çareserîkî bibînin û ille tiştê ku ji xwe bi serê Kurdistana Sûriye hatiye tiştên gelekî xerab e. Em karibin înqaz ma bi erebî dibêjin înqaz ma yemkin înqaz e. Spas. Gelek spas ji bo mamoste Fuad Elî ku endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye. Gelek spas ji bo mamoste Mihemed Seîd Wadî endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo mamoste Newaf Reşîd endamê Komîteya Siyasî ya Partiya Yekîtiya Kurdistan Sûriye û spas ji bo siyasetmedarê Kurd Fewaz Mehmûd û herwiha spas bo mamoste Nafe Abdallah endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ku peywendî pê re hate birîn. Berdewam nekir bi me re û gelek spas ji bo nivîskarê Kurd jî Ronî Elî ku bi me re bûn. Temaşevanê hêja spas bo we jî ku temaşevanê me bûn ji aliyê min ve jî her şad û bextewar bin.